Hêlîna Navgundî ji dayikbûya sala 1997 ye xwîndkara li qonaxa siyê Kolîja Endazyariya Çandinê li Duhok. Weke kiçek genc her zûyî hewl daye karekî bike da ku bikarî dahatekî bo xwe û xêzana xwe peyda bike. Hêlîna dest bi dîzayn û cilikdirîn û nexşekêşanê li ser cilên medenî kiriye. Heta nûke min dîv daxwazî werdigirtin, bo nimûne têk bêjît min dîzayneka wisa divêt an min filan minaseba hey, min divêtin bo min dîzaynekê çêkey, da ez dîv dilê çêkem û qimaş û hemî tişt min ez da hazir kem û bo firê kem. Me gelek xeyatayêt heyn nûke cilkêt kurdî çêdiken. Baş e me heta radekê baş me ewêt heyn. Bes me gelek nînin ku cilêt me yêt rojane çêken. Çimku em pitir cilkêt rojane çêdiken. Yê duwê meselen gelek kiçikêt heyn yêt hînê me çim bê me te ji deh kiçika yêt ez niyasim ku li emrê me bin. Pênc ji wana heş dîzayna cilka diken û pitir jî em wa cilka dikeynê yanî ji pitir cilkêt kurdî em yêt rojane dikeynê. Armanca me ew e li dihatî bînîn bazarêt me Dîzayn û cilkê ji destê me hatîne çêkirin lê hebin. Îhtîmada me pitir ser me bîtin ku cilên me ji derve bihên. Di dema koronayê de û mana di mal de bi rêka telefon û sosyal medyayê peywendî pê hate kirin ji bo çêkirina dîzayn û bergdirînê. Min dîzaynek diviya hefla texerruca min e dê şey bo min çêkey kirasek. Belê, te divê dîzayna xwe heye yan ez bo te çêkem? Ne tu de bo min dîzayn ke bes min reng divê. Reng yê çi reng bîtin? Rengê kesk. Hizra min divêtin tetawur di şûlê de hebîtin. Bo nimûne ez gelek gotiniyasam û gelekê heyîn jî bi destxweşî ve ku şûlê teqlîdî dikin, lîfka çêdikin, gûra çêdikin, qutkê cilkê di kurdî dinexşînin. Bes divêtin mirov tiştekî nî çêketin. Ev sosyal medya taybet gelek horî kor e. Dosekê Dê gelek hizirêt nî bû te çêken. Bila çend hizireko biçîk bît bo nimûne bes tu nexşe ser cilkêt hazir bikey an jî risim key ser qemîsêt hazir bo nimûne berdewamî digel de hebîtin dê bîte şûlekê gelekê berketî. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Nahya Sersinkî.